Piştî rawestandina wan bo maweyê nêzîkî salek û çar mehan, dubare geştên Umrê ji Duhokê bo welatê Siûdiyê dest pê kirin. Lê bi komeka merc û rênmayan. Ji wana jî pêtiviyê jî umrekarî di navbera 18 û 50 saliyê de bît û danekê vaksînê koronayê jî wergirt bît. Yekem geşta avsale jî ji 25 umrekaran pêk hatibû. Li dîf wan merc û rêkarên welatê Siûdî danayîn, evroke dê yekem geşta umrê bît li parêzgeha Duhokê ku pêk têtiş 25 umrekara beref welatê Erebistana Siûdî ve heke xwedê hez ket dê bi rê kevin. Şerûtê hatine danayîn komeka merca welatê Siûdî dana bû yek ji wan ya esasî danana vaksînê ya kiriye şertekê esasî. Umrekarên Duhokê jî xweşhal in ku dê qesta cihê pîroz kin ji bo edakirina umrê û bi duayên xêrê û bi çavên tijî rondik xatira xwe ji kesûkarên xwe xwestin. Hestekî gelekî xweş e, nayê te derbirîn. Elhamdulillah Xwedê bi rizqê hemî bisilmanan biket inşallah. Cihekî pîroz e û ma kî dibêjit emir dê careka dî gehîtê her gava yekî derfetek hebî dilo ji destê xwe neket. Elhamdulillah şikur inşallah Rabbil Alemin evê êşê ji nav me raket û gelekî dî wekî me berê xwe bidine wê rekê. Xwedê yekê bêjim hestê mirovê gelek e nayê te wasif kirin. Çikî mirov seredana pêxemberê xwe bin û Ka'bo pîroz bikeyn nayê te wasif kirin. Xweşiya gelek xweş e. Heke kê bêjim mirov heke hindek piyo biçin em diçin serê xwe çîn. Berav cihê pîroz û berav qebrê pêxemberê xwe ser bin. Çimkî xweşiya her ew e. Ê nedîtî nizanît ku xweşiya wê lê çend e. Hestekî gelekî xweş e. Hestekî heçe ku mirov dîşte biheştê. Yanî mirov dilê mirovî fireh e û mirov hemû xweştirîn tişt ew e mirov dîşte wekî new seredana pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Îca ez bêjim çi ji wê seredanê xweştirîn e ser rî erdî xirê. Fe Xwedê Teala bikete qismetê hemî bisilmana înşallah. Di geştêniyên umrê de çendîn rêkar hatine danan ku bûyne eger bihayê geşta umrê bo her kesekî ji 1400 dolaran bo 1800 dolaran bilind bibît. Umre wekî VIP'yekî ya lê hatî. Du şexs anku du nefer dê di xurfekê ve bin. Berî nûke sê û çar û pênc di xurfekê ve bûn. Eve ya teklîfe ya çûye serf neferî, mutemarî û şerîkê. Dîsa du fehsê di koronayê li wê rê jî têne kirin. Êk û 100 dolar e. Êk li Medînê, êk li Mekkeha pîroz. Her êk û 100 dolar e. Ewa 200 dolara jî pavêje ser. Dîsa berî nûke 50 nefer di pasê de bûn heta 45 a. Nûke ji 24 nefer û nabçê bîzdetir di pasê de bin. Yanî her neferek ser du meqedê di pasê. Eve jî teklîfe ye. Em sehkê hene teyarê. Tara berî nûke direct bû. Mubaşir ji Erbîlê çû ev Erebistana Siûdiyê. Ev rûke transêt e. Iraqê qebîl nekir ku tara direct biçin an ku mubaşir biçîtin li dewleta Siûdî birawestîtin. Direct transêt e diş Erbîlê çî tev Umman Urdunê. Ji Umman dî berev Cedde ve çîtin. Ev jî teklîfeka diye keftiye ser tarê. Tundkirina rêkarên saxlemiyê û danana merca û bilindbûna bihayê geştê nebûne rêgirt rêya hejêker û xweştiviyên pêxemberî de ku seredana cihên pîroz li welatê Siûdiyê bikin ji bo edakirina umrê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.